Yasir Silêman berdevkê şanda Rêveberiya Xweser ji Reqa li gel min e. Kak Yasir bi xêr hatî. Hûn dema diçin Şamê min xwest vê bizanibim hûn li li gel kê dicivin Kak Yasir? Ehlen we sehlen bikum. Çava. Me pirsa te. Hez kir bizanibim dema ku hûn diçin Şamê hevdîtina li gel berpirsên hikûmetê pêk tînin, asta danûstandinên we li gel kê ye ji aliyê Şamê ve? Silav ji bo te û hemû temaşevanan yên televîzyona we. Derbarê hevdîtinên me yên di navbera me û Şamê de hevdîtin nehatine rawestandin, serdanên me berdewam in û herî dawî jî duh şandeke serbazî serdana Tebqayê kiribû, hin danûstandin derbarê dosya taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kiribû. Her wiha gotûbêj hat kirin li ser riya Dêr Hafirê. Ev serdan berdewam in û gelek gotûbêj hatine kirin di qonaxên derbasbûyî de derbarê gelek mijaran de weke mijarên rêvebiriyên xwecihî û Desthilatê her wiha yên yasayî û desthilatên parêzgehan û parêzgaran û beriya wê jî şandeke serbazî û teknîkî û emnî ji aliyê desteya berevaniyê û navxwe serdana Şamê paytextê kiribû hin danûstandin derbarê mekanîzmeyên tevlîkirina dezgehên emnî û serbazî li nava saziyên dewleta Sûriyê kiribû, serdan berdewam in û nehatine rawestandin û ez nikarim bêjim ku çi demekê ji te re diyar bikim ji ber ku berdewam e û bilez e. Di demên dawiyê de hin hevdîtin û serdan çêbûn nehat rawestandin. Danûstandinên we bi navbênkaran çêdibe yan hûn û hikûmeta Sûriyê Tenê bi hev re dicivin. Yanî tu navbênkar, tu wesî tune ne di navbera we de? Na, na. Niha danûstandin bi awayekî rasterast di navbera me û hikûmeta Sûriye de tên kirin. Berê Me amadebûna xwe ji bo navbênkaran yên garantor diyar kiribû ku zextê bikin ji bo ku rêkeftinên hatine kirin bên cîbicîkirin di nava danûstandina de li bi awayekî neçarî. Helbet bêguman hin zext Tirkiye, zextên Tirkiye li ser hikûmeta Sûriyê hebûn ku ew danûstandin neyên kirin li derveyî Sûriyê. Me ti pirsgirêka me nîne ku danûstandin li kî derê bê kirin li nava Sûriyê. Em Sûrî ne û em di navbera xwe de danûstandinan dikin. Heger aliyên garantor hebin jî ne pirsgirêk e û heger nebin jî û em karibin pirsgirêkên xwe çareser bikin wekû welatiyên Sûriyê û Em karibin vê mijara tevlîbûnê çareser bikin li ser erdê di aliyê pratîkî tiştekî baş e. Kak Yasir, behsa demickirinê tu dikî. Demeke diyarkirî heye ji bo ku saziyên Rêveberiya Xweser çi sivîl çi eskerî tevlî saziyên hikûmeta Sûriyê bibin? Ecendeyek dîrok tarîxeke belî heye? Cedwel zemenî yanî. Bêguman mijar di demekê de di dema şoreşa Sûriyê û piştî wê şerê navxweyî hatin kirin piştre pirsgirêk çêbû. Me karîbû ku em sîstemeke îdarî, sazî, emnî, serbazî, sivîl li dervey kontrola rejîma Sûrî ava bikin û saziyên me hatin avakirin, karmendên me yên Sûrî hene di hemû pêkhateyên wê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Helbet piştî ketina rejîmê hin. Rêkeftin çêbûn. Rêkeftineke dîrokî ku dehê Adarê di navbera Birêz Ehmed Şerî û Birêz Mezlûm Ebdî ew rêkeftin ji bo tevlîkirina wan saziyan li nava dewletê. Em li mekanîzmeyekê digerin ji bo tevlîkirinê. Ev rêkeftin bi xetên qalind hatine nivîsandin. Pirsên teknîkî jî niha komîte hatine avakirin, gotûbêj dikin. Ew komîte ji her du aliyan e. Ya girîng ew e ku Ew pêngav li ser erdê bên bên avêtin. Ez nikarim demekî destnîşankirî bidim te ji ber ku pispor hene û gotûbêjan dikin û ser tevlîbûna komîteyên serbaziyên emnî her wiha komîteyên perwerde hene. Her wekî din ez nikarim demekê destnîşankirî bidim te lê rêkeftinek me heye û di çarçoveya wê rêkeftinê de Em kar dikin û em berdewam in li ser hevdîtinan û danûstandinan û her wiha cîbicîkirina danûstandinan ji bo pêkanîna tevlîbûnê bi awayekî pratîk. Yanî rêveberiya xweser weke statûyekê wê bimîne piştî wê demcê yan jî piştî wan guhertinên ku çêbibin? Bi rastî wekû min destpêkê digot jî hemû dosya ji bo komîteyên teknîkî hatine raspardin. Wekû tu dizanî Rêveberiya Xweser peymanek me yê civakî heye di madeya 133 û ya herî dawî jî behsa wê yekê tê kir ku ku dibe ku peyman dikare bê sererastkirin Di dema ku welatiyên Sûriye li ser maseya danûstandina nîştîmanî rûbinên û dikarin destûrekî pêşerojê li gorî Sûriyê bê avakirin. Em dixwazin mafê welatiyan li Bakur Rojhilatê Sûriyê misoger bikin. Di nava destûra pêşerojê de divê ku komîteyeke berfireh ji bo nivîsandina destûreke berfireh ava bibe ku kesek neyê paşguhkirin û madeyên destûrî mafên welatiyan misoger bike di hemû pêkhateyên wan. Her wiha di wê demê wê tevlîbûn jî wê temam bibe, wê bigê asta dawî, qonaxa dawî û heta niha jî hîna tiştek nehatiye diyarkirin. Ya girîng ew e ku tevlîbûnek di ezmûna me ya nîştîmanî bê kirin li nava dewleta Sûriyeyê ku em dixwazin wê dewletê bi hev re ava bikin, dewleteke hêjayî welatiyên Sûriyê be, dewleteke pêşketî be, welatekî li gor welatên din be û ji wan baştir be jî di aliyê zanistî û teknîkî û çandî. Qet li Şamê we behsa çûna şanda Kurdî kiriye yan jî hikûmeta Sûriyê amade ye pêşwaziya şanda Kurdî bike ku li di konferansa Qamişlo de hatibû avakirin? Bi rastî pirsgirêk nîne ku pêşwaziya me dikin. Ya girîng ew e ku em hevdu qebûl bikin û Em bi hev re danûstandina bikin. Pirsgirêk ne di kesan de ye pirsgirêk em dixwazin ku danûstandin û gotûbêj derbarê dosyayan bê kirin û ew sîstema tevlîbûnê bê kirin û bi hev re em saziyan ava bikin. Ê kesên pêşwaziya me bikin yên birayên me yên Sûrî em jî em pişta xwe bi rewşa nîştîmanî ve girê didin ku pirsgirêkan derbas dike. Rewşa nîştîmanî ya Sûrî ya resen Ku welatiyên Sûriyê pê ve girêdayî ne, em pişta xwe bi niştîmaniya Sûriyê ve girê didin. Pirsgirêk nîne kesên ku pêşwaziya me dikin, kînî hemû birayê me ne û xizmê me ne. Pirsa dawiyê Birêz Yasir Silêman, di wan hevdîtinên we de li gel berpirsên hikûmeta Sûriyê, tu dext li we tê kirin? Derbarê wan civînan civînên me hemû erênî bûn û civînek di navbera birêz General Mezlûm Ebdî û birêz Ehmed Şerih Serokê Sûriyê jî hebû ku Seroka Daîreya Peywendiyên Derve birêz Îlham Ehmed ew jî hazir bû herwiha birêz Esed Şêbanî jî hazir bû. Mirhef Ebû Qesra jî hazir bû. Yanî lihevkirin çêbûn li ser hin xalan, lihevkirinên devkî bûn. Hevdîtin hatin kirin, şandeke serbazî ji me çû Şamê, her wiha doh jî şandeke wan. Ya hikûmeta Sûriyê hat Tebqayê û ji aliyê şandeke serbazî ve hat pêşwazîkirin û danûstandin hat kirin û di encamê de hin çekdarên hikûmeta Sûriyê ku muxalefet kiribûn li Bakurê Sûriyê hatin serbestberdan her wiha di hevdîtin berdewam in û Ez dixwazim behsa wê jî bikim ku êdî em ber bi hevtêgihiştinê diçin û em hîn jî berdewam li ser pêkanîna wan. Gelek spas mala te ava Yasir Silêman berdevkê şanda Rêveberiya Xweser ji bo danûstandinên li gel Şamê ji Reqa.